Ev proje me kiriye ev du meh em ser kar dikin. Bi rastî jî ev proje yanî Kefteriya bajarê me wek Dirbêsiyê kefteriya pilo nehatiye avakirin. Me dixwest em vî tiştî ava bikin hem derfetek kar ji bo jina jî û ji bo millet jî. Bes taybet ji bo jinayê yanî. Ew kefteriya bi giştî ye. Yanî ji bo milletê me bi giştî ye. Lê ji bo derfeta kar hem ke jin jî tê kar bikin û hem ke rehet jî hem werin lê rûnên. Taybet ev kefteriya wexta muwafaqa wê hat û me dest pê kir gelkî em kêfxweş bûn. Hem ji bo miletê me jî em dixwazin miletê me jî gelkî kêfxweş bibe vî tiştî de. Me gelek mesref jî pê kefteriya danî rastî jî yanî heya roja îro me 80,000 dolar û berdewam in. Te got mesrefeke baş we li vê kafeterya daye. Wê çi were pêşwazîkirin, wê çi xwarin hebin, cureyên xwarina, tu dikare bi me re parve bike, kerem bike. Beşek derve jî heye û beşek hundir e û beşek me firne jî firna me jî heye. Ew ê wê fetayir lê çêbin, meşrûbat in, germ cemidî ye, tiştê helwiyat e. Yanî xwarin ana tune ye. Hew danê sibê û fetayir lê çêbibin. Beşek derve jî herîqe jî heye, beşê hundir jî heye. Yanî ke zivistan jî û havîn jî.